Şampiyona futbolê ya Rojava li bajarê Hannover ya Almanya hat encamdan ku sala xwe ya duwemîn derbas kir. Bi hezaran Kurdistanî li vê yarîgehê amade bûn û piştgirî dan tîmên xwe. Çar tîmên sereke cihê xwe di nava vê şampiyonê de girtin, ew jî tîma Efrîn, Kobanê, Qamişlo û Heseke bûn. Weke hûn dibînin me îro me şampiyoniya Rojava me çêkiriye. Îro nisxa wê di do ye û ev sal jî çar tîm çar tîm dilîzin Qamişlo, Heseke, Efrîn, Kobanê û em înşallah em ê her sal sal ev tiştê ha kar bikin û înşallah sala ku bê em ê em ê bi konîfa re em ê kopê bilîzin. Rahênerên werzişî dibêjin, armanc ew e ku di pêşerojek nêzîk de tîmek bi navê Kurdistan li Ewropa were damezrandin û lîstikvanê wan çar tîma li xwe bigire. Salê tê înşallah koma Kupa Kurdistanê em kê çêkin. Kupa Kurdistanê em kê çêkin û sala da bê jî tîma me Rojava ket Konîfa salê tê em îştîrak min Konîfa da jî dilîzin û înşallah sal bi salê Em ê pêş kevin û miletê me hemî li viderê em piştgiriya gera me digirin. Em hêvîdar in em wek pênc hendam kar dikin di vî karî de li jinê fenî de em lavîna teqîm bikin û ji van lîstikvanê çar hîro dilîzin em muntexebekî çêkin tîmekî çêkin ji bo tîmek Ewropî be li derve bilîze bi navî Kurdistanê Ferîqa Kurdistanî wek dibê temam be. Tîma Hesekê bû qaremanê vê şampiyona Rojava ku bi encama 3-0 bi ser tîma Efrînê serkeftin bi dest xwe xist. Û ferq tune çi Hesekê send, çi Kobanê send, çi Qamişê, çi çi Efrînê me send. Em giş yek in, em giş kurmanc in, em hatine em dengê xwe bigihînin Rojava no em li vir in û em piş we ne û em ê daîmen înşallah li piş we bin. Kurd dixwazin di rêya wan şampiyonan de ji cîhanê re bêjin em jî wek netewe, ne kêmî neteweyên din yên cîhanê ne. Her çiqas ku rewşa seqayê dijwar bû baranekî dijwar jî dibarî. Lê şampiyona Rojavayê Kurdistanê li Almanya berdewam kir û tîma Hesekê serketin bi dest anî û dibêjin em vê serketinê pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê dikin. Hemîd Mistefa Dengê Emrîka, Hannover, Almanya.